بوهابونا دولارê Amerîkî û matirsiya belavbûna vîrusa Koronayê bûne sedem ku welatiyên Rojavayê Kurdistanê nizanin çawa pêdiviyên xwe yên rojane peyda bikin. Ji dereke xwecihî jê radyoya Rêbas re ragihand ku piştî ragihandina qedexeya çûnûhatinê û matirsiya belavbûna vîrusa Koronayê êdî daxwaz li ser hejmarek jê keskatiyê zêde bûye, wekû Leymun daxwaz li ser zêdebûya û nirxê wî jî buha bûye û êdî bi 2200 lêreyê Sûrî tê kirin ku berê qedexeya hatin û çûnê bi 1600 lêreyê Sûrî dihat kirin. Ji alî xwe ve nûçegihanê radyoya Rêbas ragihand ku nirxê lêreya Sûrî li beramberî dolarê Amerîkî 1200 lêreyê Sûrî derbas kiriye û ev yek jî bandoreke rasterast li ser nirxê kelûpelan dike. Pirteqal berê bi 600 lêreyê Sûrî dihat kirin, niha bi 750 lêreyê Sûrî tê kirin. Sêv bi 600 lêreyê Sûrî dihat kirin, niha bi 800 lêreyê Sûrî tê kirin. Bacanê sor bi 650 lêreyê Sûrî dihat kirin, niha bi 700 lêreyê Sûrî tê kirin. Ji 23 meha borî ve û xelkê Rojavayê Kurdistanê di malên xwe de dimînin da ku rêgiriyê li ber belavbûna vîrusa Koronayê bikin. Lê li gorî jêderên xwecihî ku ew yek jiyana xelkên hejar ku li ser dahatên xwe yên rojane dijîn zehmettir kiriye. Di 11 meha borî Rêxistina Tenduristî ya Cîhanî ragihand ku nexweşiya vîrusa Koronayê nexweşiyeke cîhanî ye ji ber vê yekê piraniya dewletan qedexeya hatin û çûnê ragihandin da ku rêgiriyê li ber belavbûna vîrusa Koronayê bikin.